Yekê Gulanê ango yekê Eyarê ji bo karkeran rojeke cuda ye, ew cejna wan e û li ser asta cîhanê ev roja han tê pîrozkirin. Hemû kes wê rojê derdikeve seyranan ji bo xwe şahiyan çêdike li deverên cuda û yên xweş bi taybet di buharê ji xwe re digerin lê tenê hindek kes narin. Ew jî karker in. Karkerê ku bi destê xwe dixebitin ji sibehê heta êvarî nikarin wê rojê ji bo xwe peyda bikin yan jî veqetînin ji bo ku biçin cejna xwe pîroz bikin yan jî pêşwazî bikin. Sedem ew e ku eger wê rojê biçin wê roja din nan li mala wan tune be yan jî nikaribin debara zarokê xwe bikin. Rewşên bi vî awayî gelek in û pir in. Ji ber evê çendê îro me çû nerînên karkera girtin. Ew dibêjin ku bila karsaz yan jî xwediyê kar wê rojê ji ji wan qut nekin yanî bila heqdestê wê rojê bidin wan ji bo ku ew jî karibin bi zarokê xwe re şa bibin vê cejnê pîroz bikin û vê roja xweş û geş ew jî di nava xelkê de derbas bikin. Yanî ji rêveberiya xweser jî daxwaz dikin ku bila fişarê bikin li van karsazan ku hema vê rojê tenê ji wan nexwin yanî tiştek ji wan nayê û ne jî ji wan kêm dibe ji bo ku bikaribin tevî van salên dirêj û van rojên dirêj û van saetên dirêj ku dixebitin herî kêm wê rojê kêf bikin, beşdarî şahiya bibin, beşdarî xelekên govendê bibin. Nûçegihanê me Diyar Hesam di derheqê vê mijarê de ev rapor amade kiriye. Ev karkerên herêma Hesekê û derdora wê ne. Ji nîşaneyên li ser destî wî xuya dikin ku di temenê xwe de kedeke mezin daye. Silêman hêvî dike ku bi şev destvala bi ser zarokê xwe de venegere. Lê daxwaza wî ji xwediyên kar û karsazan tenê ew e ku ew jî roja yekê Gulanê bikin betlane da ku karibe vê rojê li ger zarokên xwe pîroz bike. Îro ro em ji bo Îdul Umal em dibêjin em dadikevin karê xwe elesas ino Eyda Umala yî divê em karekî dinê bikin ji xwe re em ji xwe re kêfekê bikin tiştekî bikin. Em dadikevin şixul jî em rojan danekevin şixul jî rojê me tune ne yanî meîşet Eydil Amîlê divê me rek dakevin şixul ji bo mesrûfa xwe nî malê derxîn. Xwedê ez dixwazim yekê eyarê etlak bi ji van emala re kiş kêf û xweşî derbas bibin ji xwe re derkevin rihla ê cem me ev tişt tune yani halî. Seyranê wexta emal derkevin seyranê ser hesabê xwe derkevin seyranê kes tune wan derxe seyranê ji ber wilo tên ser şixul û ji bo roja xwe bistînin wexta neyên şixul herin seyranê ê mehek mesrûf lê here heya bişixul heya wê mehê derxin. Wekî wan bi dehhezaran karker li benda roja yekê Gulanê Cejna Karkeran a Cîhanê ne. Karmend û xebatkarên saziyên Rêveberiya Xweser wê vê rojê pîroz bikin. Lê berê karkerên serbest an jî yên rojane kar dikin li Rêveberiya Xweser e ku bila fişarê li karsazan bikin da ku ew jî vê rojê şa bibin. Ji cemîê kedkarê ê bilexes yanî kedkarê me nî ê Rêveberiya Xweser wek saziyê girêdayî me ew rojek etleyê ji gişarê tên şahiya xwe em diyarê xwe bi wan vedikin. Bi rastî hinek Kedkar nehene ê teybetî yanî karê teybet ê belawela ne yanî karê xas dikin. Ewana pişkî ne multezim in. Ji ber xwediyê kar nake etle ji wan re karê xwe dewam dike. Ew pişkî êşa dikişînin bi rastî. Bi boneya Roja Karkeran, Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê gelek bername û şahiyên cuda ji bo karkeran amade kirine. Dê di bin diroşmeya Bi banga aştî û civaka demokratîk werin em bi hev re yekê Gulanê pîroz bikin li kantona Cizîrê sê navendên sereke dê werin lidarxistin. Lewra hemû karker hêvî dikin ku bila wê rojê pişt û destê wan neêşin û ew jî beşdarî xelekê govendê bibin.